Temaşevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê kaniya dengbêja.